Leyla Brahîm, Hevseroka Yekîtiya Odeyê Bazirganî yê Bakur û Rojhilatê Sûrî. Em jî cî xwe li Komîta Amadekar de dikirin di a hazirkirina vê pêşengehê a karsaziyê. Ji xwe ev roja sisiyayê roja wê dawî wê bi dawî bibe. Ev dikare bêje dora 60 memelî kargeh ê kê tê muşarikin. Him yani intac mehelî ye. Bêtir me xwest em balê bikişînin ser memelê me li vê devê çêbûne. Ji xwe wek em dizanin ev berî 10 sala yanî berî şorişê ev memel li vê de tune bûn. Miletê me ji vir diçû Şamê û Humus û li cê din di memelat kar dikir. Ê ana ev memel li vê deve bûne. Her memelek dikaribe 10 mal û bêtir 20 mal jî li ser xwe jiyan dikin, tê kar dikin. Ji ber wilo me xwest em balê bikişîn ser vêna jî ji aliyê ticara di ticarê xwe yê min bi ji tebqa reqa me ew dawe kirin hazir bibin li vê pêşengehê û têkilî navbera va miamila çêbû va ticara di ji bo bêtir wek dibêje istismarê jî û têrkirina a milet jî wek îktîfa ezatî yanî. Îro roja dawî ye ez dibêjim heta niha baş derbas dibe. Ji xwe wê sê roja li Hesekê jî bê erdkirin. 19 û 20 û 21 mehê. Rastî li gor me dixwest wek ticarek hazir bibin yanî baş hatin hazir bûn û têkilî baş çêbûn him ji aliyê miamela de him ji aliyê danûstandinê de ji demê pêş de kar bi hevdûr bê kirin miamelê din hevdû nas kirin yanî danasînek jî çêbû û wek dibêj têkilî ji bo kar jî bi hev re çêbû. Rastî bêtir in û ji aliyê miamela wan de bêtir in û em li ser bisekinin em Êşê ticara jî hene, ê miamila jî hene, em karibin ji war tesîlata çêkin. Him ji aliyê mazotê de, him ji aliyê gumrikê de, him ji aliyê danûstandinê, tesdîra derxistina ji derve de. Yanî em karibin wek dibêje daxwaziyê wa pêk bînin ji bo demê pêş him miarid din jî him miamelê din zêde bêtir bên vekirin û bibe bajarkî sînaî jî wek dibêje ji bo fêdê li milet jî bike.